Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê astengiyên ku ji ber girtina ava Çemê Firatê ji hêla dewleta Tirk a dagirker ve tên kişandin, bi hatina havînê re zêdetir dibin. Qutkirina avê bandoreke giran li gelek warên jiyanê dike. Bi taybet bi kêmkirina rêjeya avê re gemara di navbera avê de zêdetir dike û ev yek dibe sedem ku gelek nexweşiyên cûr be cûr di nava gelê herêmê de belav bibin. Derbarê vê mijarê de Hevserokê Gerînendeya Avê ya Kantona Reqayê Hisên Cerceb ji Rojava TV re axivî û xeteriya vê rewşê da nîşandan. Hisên Cerceb diyar kir ku ji ber kêmbûna zêde ya ava çem gelek stasyon ji xizmetê derketin. خلال عشرة الأيام الماضية واجهنا انخفاض وانحسار لمنسوب. Di deh rojên berê de me dît ku ava Çemê Firatê bi rêjeyeke mezin hatiye kêmkirin. Ev kêmkirin bû sedem ku gelek stasyonên avê ji xizmetê derkevin. Ji ber wê mabûna ava stasyonê jî kêm û zêde ye. Dema ku stasyona avê di rêjeya herî nizm de be, pirsgirêk gelekî balkêş xuya dike, ew jî ava qirêj tev li jêr dimîne. Berî du salan em rastî vê pirsgirêkê hatin, lê pişt re bi dawî bû, lê niha careke din ev pirsgirêk dubare dibe. منسوب النهر خلصنا من المشكلة والآن نعود إلى نفس مشكلة انخفاض وانحسار منسوب النهر. Her wiha Hisên Cerceb anî ziman ku wan komîteyên laboratorên navendî ava kirine da ku her hefteyekê raporên derbarê rêjeya ava Firatê û kalîteya wê ji wan re pêşkêş bikin. موضوع شبكة موضوع العكارة في شبكة مياه المدينة نتيجة انخفاض وانحسار. Ji ber zêdebûna ava napaqij di nava ava vexwarinê de me beriya çar salan parzongeh li ser van stasyonan ava kirin. Hejmara van parzongehan zêdeyî 56an e. Armanca me ji danîna vê parzongehan paqijkirina avê ye. Laboratora navendî ya di gerînendeya avê de gelek gerên xwe li ser van xalan çêdike da ku kar û xebatên wê bişopîne. Di hefteyê de derdora du an sê caran raporên xwe derbarê van geran de pêşkêşî me dike. Li gorî van raporan ger pirsgirêk hebe em komîteyekê hazir dikin ku bi şev biçin û çareser bikin. هنا نحن نقدر نخفف من موضوع العكارة في الأحياء ونسيطر على موضوع العكارة. Li gel berdewamkirina kêmkirina avê, nexasim bi hatina havînê re, li gorî berpirsan dê navend bi xeteriya rawestandina kehrebeyê re rû bi rû bimînin. Ev yek dê bibe sedema aloziya di sektora enerjiyê de û bandorê li gelek sektorên jiyanê yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û herêmê bike.